encama dest Lê divê ku dora wan hevşaredarên me wek berê bi hiqûqî bê bêexlaqî were kirinê, divê ku em eynî wê demê jî bi dora hevşaredarê xwe, hevserokê xwe bicivin, em bi riya bêhiqûqiyê nedine nedine bêhiqûqa. Karê me nû dest pê dike. Heta em hevalê xwe li zindana dernexin, heta em serokê xwe azad nekin, gele rûniştina me tune be, em her tim nava karê xebatê kin. Bona wêna car bi we spas dikim, bejna xwe bersek ne we ditewînim û bimîne xaşiyê xatirê. Dayikên delal, ji wan herê hevalê min. Ez ser navê rêxistina bajêr, ser navê heyeta me we bi dil û can silav dikim. Hûn bi xêr hatine, ser çava hatine, ser sera hatine. Rastî jî em îro mêvanê Qerqeliyê ne. Qerqelî berxwedana herî mezin da xuyakirin. Hûn dizanin eva sê meh e hemû qad û bajar navçeyê Wanê em tax bi tax, gund bi gund û mal bi mal bi hev re xebitîn. Heta niha tu siyaseta ji bajarekî wek bajarê Wanê de 14 şaredariya tevahî nestandibû we bi berxwedana xwe stand. Öncelikle bu zorlu seçim sürecinde bizleri yalnız bırakmayan, bizleri sahiplenen, başta kadınlar, genelde bütün Özalp halkına teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun emeklerinize Bugün aldığımız bu mazbatamızı özelde kadınlar adına, gençler ve direnen bütün Kürt halkı adına aldığımızı belirtmek istiyorum. Sözü fazla uzatmadan eş başkanlarıma mikrofonu vereceğim. Hûn bi xêr hatine, hûn ser çavan, ser seran hatine. Dayikê Beromet, xwişkê hêja, cîwanê berxwedêr, gelê Qerqeliyê, mêvanê me yê serevê, hevserokê me yê bajêr, hevşaredarê me yê şaredariya mezin û wekîlê me we, hûn hemû bi xêr hatine, ser çava, ser sera hatine. Değerli yoldaşlarım, son 10 yerin 8 yılını bu ilçe kayyum felaketiyle birlikte yaşadı. Kayyum felaketi gerçekten yangından daha yakıcıydı, selden daha sürükleyiciydi, depremden daha yıkıcı ve eziciydi. Ama buna rağmen Özalp halkı onurlu duruşundan taviz vermedi, geri adım atmadı, boyun eğmedi. 31 Mart'ta da Van'da 14'te 14 yaparak en büyük cevabı verdi. Bravo! Eğer ku îro tevgera azadiya Kurd hatibe asteke jorî, bila cîhan jî bizane ku keda Qerqeliyê li vê astê de cihekî herî herî jorî ye. Em ji bo keda Qerqeliyê bi hezar car spasdar in, hûn her hebin. Sonra em ez nakin gelek dirêj bikin, lê hinekî xalan ez ê li ser sekinim. Em jî dizanin ev çend hilbijartine Qerqelî rêza yekemîn nade navçeyên din. Her tim serkeftiye em dîsa pîroz dikin ji bo yekemîn. Li hemberî êrişên dagirkeriyê, li hemberî êrişên desthilatdariyê her tim berteka herî mezin dîsa gelê Qerqeliyê, jinên Qerqeliyê, ciwanên Qerqeliyê daniye holê. Em dîsa dizanin li hemberî îradeya gelê Kurd, li hemberî îradeya jinên Kurd, li hemberî îradeya Wanê dîsa hez kirin êrişekê dest pê bikin, dîsa Qerqeliyê bersivekî herî mezin da, em hezar car spasdar in dîsa. Wergirtin dîrok nivîsî, lê belê Qerqeliyê jî dîsa serkêşî pêşketiya vî gelê kir. Em ji bo wê xudan derketina wê jî spas dikin mala we ava. Her tim me got ev hilbijartine, hilbijartine. Rojeke dîrokî ye û çawa hevalên me yên girtîgehê ên ku 103 rojan pêhtir ketibûn nav greva birçîbûnê ji bo aştiyê, ji bo pêvajoyeke nû bê destpêkirin. Hevalên me yên îrada me ew jî girtîgehan de berxwedaneke pîroz didan. Wek birêz Silhedîn Demirtaş, wek birêz Gülten Kişanak, wek birêz Fidan Yüksekdağ û Sebahat Tuncel û Bekir Kaya û hevalan hezaran hevalên me yên girtîgehan yên sürgünê me her tim digot çand evan rûmeta me parast em jî soz didin wan em jî em ê sibiyekê adarê rûmeta wan hevalê xwe biparêzin. Em Kurdî jî we pîroz dikin mala me ava. Yakıt taşı.